Rabû çû kete serê axurê tewra cînarê. Bila xêrê bide cemaetê me. Belê belê temaşevan hêja silav û rêz di civat û kilam de em dîsa bi hev re ne ezbenî. Mamoste Mehmûd Abdullah û ez di vê programê de îro gelekî mêvanekî ezîz em ê bi we bine em ê teqdîmê we bikin. Bi rastî di vê programê de gelekî navê wî derbas bûye. Min saliqê wî ji xelkê yanî yê ku ji wî deverê dihate re min saliqê wî dixweste ku ez ji wan bistînim. Mesela Hacî Zaxoyî hate li vir, Îdrîs hate li vir, Mamoste Sebah Zaxoyî ev hemî hatine li vir. Daîma navekî hebû min behsa wî dikir û min pirsyar dikir. Min digot ka ev mamosteyê me li ku ye. Îja Xwedê li hev hanî wiha li sûka Dihokê em li rastê hev hatin. Min got Xwedê min te girt îdî ez te bernadim. Ez behsa kî dikim? Ez behsa Şakir Mehmed Emîn yan jî bi navê xwe yê dî behsa Şakir Akreyî dikim. Ji bo min gelekî ev e programekî taybet e ji bo ku mamostekî wiha di vê programê de li gel min rûniştiye û di vê civatê de rûniştiye. Kekê Mehmûd min û te jî me gelekî behsa kekê Şakir Akreyî kiriye. Xizmetekî gelekî mezin ji bo bi umûmî nabêjim tenê ji bo muzîka Kurd, ji bo miletê Kurd gelekî xizmeta wî heye. Bi rastî taca serê me ye. Ser sera serçava hatî mamoste Şakir Akreyî. Hûn gelek sax bin. Înşallah her berdewam bin bi karê xwe. Ez ev xizmeta min kirî min bi xwe ya kirî. Bo serbilindiya me, bo miletê Kurd hemiyê. Ev e erkeke ser milê her însanekî yê ruhperwer bît. Xwe Her êk bi aliyê xwe ve. Yanî ew nînin ke ez bêjime te bes ser muzîkê ne. Her êk bi rêka xwe bi xizmetê biket. Welê bê tu bigehî te ev e bo evro bo min gelek e fexr û şanazî ye bo min ez hîn evro vê ew ê bo min diken ez zor spasiya we dikem û gelek memnûn im. Beriya mamoste Mehmûd ku ji te re em bêjin kêfxweşiyekî bide te ez dixwazim evî ji te hîn bim û bila temaşevanên me jî sehb bikin. Wextê ku min behsa te dikir li ser televîzyonê ya jî ez û ew kê ez û xelkekî em ji neferekî akreyî li çarşiya Hewlêrê li sîka Hewlêrê em rast hev hatin digot ez akreyî me ya min digot kek Şakir akreyî tu qe lê rast hatî ya ji te re gotin çawa çê Bi rastî camêrekî got bî min. Got bî min gelek behs te diket gelek heş te diket. Ev e berî du saleka. Belê. Nizîkî erê teqrîben gotî gelek pisyara te diket min gotî weed bît madem wî pisyara min kiriye me pisyara me nekin ez ê di xizmeta wî de. Min got ez ê di xizmeta wî de madem wisa bîm û bizane jî min xwe nîşa te kir ha ne ku ez ez û mîdya gelek jêk dîrîn. Ez her pênc şeş sala carekê ka dê derkevim an ne yanî bû rastî wextê me her wextekê diye niha. Uca min min viya wextî kurê min gotî bab gotî he mehdiye. Min gote kurê min rast e wî jî heştet kir gelek. Bawer eh bawer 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 canê. Be okê me hevdû dît kekê Mehmûd. Rastî ez bi xêratina te dikim kek Şakir yanî ji Akrê tu hatî heta vê de. Yani ji ber ku Akrê ye dibêm ji Akrê heta vê de. Ez bêjim ji Hewlêrê. Dihûk û Hewlêriş. Ji Kurdistanê. Kurdistanê belê. Ji perçeyek Kurdistana mezin. Ji başûr. Ya mezin. Ji perçeyek Kurdistanê ez benê. Kurdistana mezin. Belê. Yani ji mala xwe wê de hatiye mala xwe wê derê. Qet ferq nîne. Serçava tu gelek bi xêr hatî. Akrê tabî dostên min jî hene li Akrê. Qet negotiye ji te re. Ez gelek jî hez dikim û ji xeynî wî jî min gelek cara min firavîna xwe li Akrê xwariye. Ez ê di nav bernameyê de ez ê bêjim wextê di riya dînarte de. Ez benê ez birinc naxwim lê Akrêyî eger birinc tune be li ber wan şer dikin. Û birincê Akrê yê sê mehî û şeş mehî. Ne tenê ew e. Colemêrgî birinc tune be şer dikin. Ez benî Şemzîna tune be şer dikin. Akrê birinc tune be. Rastî başûrî tev ji bo birinc şer dikin. Riknekî ye yani. Ez binê tu savar deynî wê de naxwin. Birinc şert e. Lê birincê Akrê meşhûr e bi nav û deng e tiştekî dinê ye. Serçava tu gelek bi xêr hatî. Ez jî spasiya te dikim Seydayê Berêz. Min jî hez dikir rastî ji mêje gelek min guhdariya bernameyê te dikir çunku ez hez şûlê roşenbîriyê dikim zor. Ew pêtivî ye û hîn xizmeteka canê dikin. Ma min got her yek bi aliyê xwe ve xizmetê bike. Ev ye bû serfîraziya me bi Kurda hemiya ev ye. Belê. Bi rastî piçek ewa me heye em dibên xesasiyeta me heye ê min jî ê kek Mêdî jî. Mesela wextê em bernameyek amade dikin bi hev re an ji hev cuda, di heman televîzyonê an di televîzyonên ji hev cuda de. Yanî mesela Ey felek bo te dinalim bo çi nêrgiz çilmisîn. Yanî wextê ku ez rabim ez bêjim rehmetiyê Mihemed Şêxo viya nivîsandiyê gotiye bêwijdanî ye. Divê ez bêjim ev helbesta hanê ya mamoste Bedirxan Sindî ye. An di baxan dîlberim sor gul wekî bulbul dikim meylê. Nasa Şêxê Sehergeha bêjin. dinalim ez. Em ê bêjin ya cigerxwîne besteya wî ye. An em ê bêjin gava ez mirim gelî zindiya min e veşêrin wekî hemiya. Em ê bêjin ya Mustafa Etrûşî ye. Em dixwazin her kes û heqê wî. Gelek tiştekê cana bi Xwedê bi nisbeta min ez diçime ser depê şanoyê min stranê digotîn heta ez navê peyvê û awazê nebêjim bêhna min nahêt. Ez heqê we dê demê. Heqekê şer'î ye yê her hozanvanekê bît, yê her pexşanekê bît, yê her nisbeta min ez yê diyar im yanî ez xizmeta muzîkjena gelek dikem. Ew ê digel min grûb bît, ez pênc roja digel bim, ez pê ve tême girêdan. Here çiku boçî çunke heqê wan e. Heqê wan li ser naçê vî tişt berze bît. Gelek tişt min got tiştê min ê heyî hatiye Belavkirin û yê çûy navê dixêr. Ba min got em hêj nemirî ne. Ege em mirvay ne bila hewa bi xwe. Seyda ev meseleyên fire ne û em dixwazin hinek tiştan qisa ew ka gotiye em ê tîşk bidine serê. Tîşkê bixin serê. Ne wisa ronayî em bidine serê. Bi yek tiştekî mirov dikare bêje. Mesela strana ku niha gelek popîler û di nav xelkê di nav alemê de tê gotin yê Mêrdînê xweş Mêrdînê û yê cenabê te ye. Ew yek ew yek ê gelek tişt hene ku em bêjin lê Xwedê ez jî wek cumhûrekî te me û di destpêkê de heke tu ji me re bêmal bêjî sohbeta me tu hinek kelecan bidî tê gelek tişt hene em sohbetê bikin. Da xweş bibît ha. Dîwan xweş nabî de eger mirov qêr neketê. Hele hele dengê te çiyayî ye dengê te hişk e. Ez daîma min çend cara di vê programa xwe de diyar kiriye. Wextê ku bandê di wey VHS yê te û Eyaz û Erdewan û yê Mamosta Sebah wan dihatin li gel me me berê xwe diday dengê te êdî xweş e yê Serhediya diçû digot aha ve dengê me ye yê çiyayî ye ez benî. Bû ê dengê çiyayî ez benî bi dengê qulingî em dixwazin ku tu ji me re ji mêvanê me re bêmal bêjî ez benî. Ay ser çawa. Dî dîwana bêstiranî jî nexweş e. Were cotekê ramûsan û ser giyan û cesedê min da berde Da to pê bizanî te şîşa dilê min de rizayan Qemî Xwedê şîşa dilê min ax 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 neşkînî Hemkî bene sîlavê û hemê milav Hemkî bene sîlavê dayê gorî dayay Lê bireşînê gulavê û hemê milav Lê bireşînê gulavê dayê gorî day. Yanî dengxweşî te dî yê ton yanî em bêjin hinek den deng hene tonê wan xweş e yanî Xwedayê Teala ye dayîna Xwedê ye îja hinek însan zêde hakimê dengê xwe ne yanî mîna hemû hefsarê hespê baş di destê wan de ye yanî kengê bixwazin dine sekinandin kengê bixwaze dikarin bibezînin yanî. Seydayê me edî ev xwe deng ruh e. Digehînît. Mirov. Tu gelekî hakimê dengê xwe yê mamosta. Eger vî dengî ez negehînim bo çi ye? Eger ruhek tê de nebît bo çi ye? Rast e gelek dengê we yê bilindê heye. Bes ruh tê de namînît. Hindeka dengê we nizm e ruh e. Ruheka tê de heye. Wextê bilind ken tam tê namînît. Uca her êk bila dîf wê quweta xwe biçît. Ruhê, ruh, ruh e. Ev xwe deng, deng ruhek e. Çît Ji te nav qalibê. Belê ez bêm. Beşerekî da. Yê dî. Kek Şakir 1954 û li Akrê tu tê dinyayê. Bes tiştek din ev meraqa te yê hunerî yanî ji ku tê? Te bi çi dest pê kir an ji ku ew îlham hate te ku tu xwe bidî ser mesela hunerî? Rastî Seydayê Berêz Ez zarû bûm. Ez ji medresê bîm. Dengê me yê xweş bî. Binyatê me, binemala me hemiya deng xweş in. Babê min. Binemala te tenê ya akreyî te. Xwedê Zaxoyî nexeydin. Ne ne Zaxoyî hejmet dikin. Taybet hejmet dikin Zaxo. Gelek hejmet dikin. Malbata me deng xweş bûn. Bija ne mesela stranê. Babê min tecwîda Quranê û tiştê tosa yanî bi nisbeta melatiyê û ew ê bi nisbet Gelek dengê xweş bû birayt min. Bavê te mala bû? Ne mala bî bes Lê eleqa wî hebû. Roşenbîr bû têgehiştî bû ebû nisbeta û nisbeta diyanetê Quran xwendinê û tişta û yanî berfireh bû gelek mejiyê wî siyasetê polîtîkê û tişta yanî gelekê bû ew bî. Uca ez telebe bîm wextê telebe min Stran nedizanîn. Ez min çûme şanoyê ekter wek ekterek ez qebîl kirim. Dewrê Umer bin Xetabî min stand. Rê bo min çêkirin, şîr, wextî bisilman tibî dextê îstîslam bê. Rop wî wextî, wî wextî deh dînarê Iraqî muqabilî nûke hezar dolarê nûke bû. Perekî zêde. Hingî bû min tekir hediye hat. Dewrê xwe stand. Şanogeriyê bi nisbeta resmî yanî ke kival ew tiştê tosa gelek baş bûn. Bes ya muzîkê pitir heza min lê bî. Bes ev ev şano li Akrê bû? Li Akrê li medresê belê û ya may heta niha şahid e ew wî wextî nivîsîne taban ew tişt. Lê li Musul? Ne li Musulê nebû ev li Akrê bî. Ev sala 65 66ê. 5 6 belê. Ez zaro bî. Tu gelek piçîk bî. Dê dengê min ê xweş bî, yek mamostayê ez bal dam, yê ereb bî. Mamostayê qanûnê niha li Me'hed Finûn ew ê yê çi dibên Akademiya Mûsilê. Her muzîkê hat kir. Wî ege wî nebû ez nedibûm ez Jî gote min guhê xwe bide strana, guhê xwe bide radyoyê, erebî, kurdî. Min û li nav medresê de ez ew ê dî bîm çi dibêjinê muzîkê sîh nefer digel min bûn. Ez li pêşiya xwe re bîm wextî sirûda, sirûdê medresê yê tî wextî. Wija şin dê min berê xwe dayê çepla qutana xweş e, min gotê da bîne stran bêj xweştir e. Ez ê çûme. Wija ev e bî wisa bî e. Belê ez bî. Belê. Strana te yê ewel an te çawa dest pê kir ez benê? Xwedê ya min bîdayetê min ez zaro bîm li Mîsilê. Ev e piştî hingî ez çûme Mîsilê. Mala Xelîl Akreyî rehmeta Xwedê lê bît hunermendê mezin yê salê çila îzgê dengê îzgê radyoya Bexda. Ez digel wa gel kurê wî min xeyatê dikir. Ez biçî zarok bîm te her hesab nav malê û her xizmêt me ji bîn û min digel Xeyat dibên xeyat ê me dibên terzî. Siwêrê hêdî hêdî heval bêwar hebî tembûr lê dida. Wextî tembûr lê dida min jî hej ewî dikir. Ez wî wextî hema hesû bûm. Min ew hej heşwî dikir. Yan her êka di Mehmed Arif bî, Hesû bî, Îsa Berwarî, Nesrîn Şêrwan, kîşte stranbêj heye Tatewêrê û ez digel wa jiyam. Em ê pirsa wan bikin ji te belê. Ca eve bî hingî bî cara êkê jî ez çûyme ser darê şanoyê 69ê. Belê. Şanoyê Semîra Tewfîq hingî beşdar bibî wê ahengê ya Ereb. Min jî deh deqe hebûn. Bawer ke çûme ser depê şanoyê ez heta xilas bîm mesûlê tat min tirsa. Cara êkê û xelkekî bibînî gelek zehmet e û holeka mezin. Gelek zehmet bî. Belê. Şêxê min. Yanî pirsa ku te kir. Pirsên pir dikere. Belê min meraq kir. Yanî kîjan stran bû cara ewil wiha li ser te dî îllah jî yeke ji mirov re zêde zêde meraq dibe. Kîjan stran bû mamoste ku te Min ya Hesûyî ew ewrên reş û tarî. Ser zinara Mêrdînê. Te a Hesen Cizîrî ku te ji ma got yê sifte ku tê bîra min kilama wî ewrê reş û ser ewrê reş Tiştek tiştek çi bêjme te yê enternasyonal e alemî ye yanî ew kewok wî ya çêkirî. Kewok belê belê. Yanî tişteke rast e peyvê tu ew tu yanî bes tiştek belav bî li dinyayê xirê yanî hindek tişt tên kes bawer naket. Kek Şakir tu dibêjî kevokim ew Ew çê kiriye û ew Kesê çê nekiriye ji wî pê ve. Newlo. Min ez pê nehesiyame belê ew ya wî ye. Çunke xwe li odê ot el dê. Ot lê da. Erê belê. Bes bi ezfat wan ne ew ezif bîn. Bes bi xwedanê dengî bû ez bêjim heta. Matran Îsa wextê tiştê hûr bêjî di leşê min rast. Ez xwe mirîdê wî me rastî. Belê. Seydayê Şakir ew strana Hesen Cizîrî ez gelek jî hez dikim. Yani Tu çawa yî jê re bê? Mehîbim jê re. Li dengê te jî tê. Yani tam li gor dengê te. Min ê ji bîr kirî. Ewrê reş û tarî ra serî kela zinara Mêrdînê qurban bibim ay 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 Qurban ewrê reş û teyra serê kela zinara Mêrdînê Qebqeba kewê ku sêvê barê dixwînê lo ser hêlînê em ferman em. Yê hatî serê min û keleş gewra min re bena Xwedê natiye serê me û zînax li min Xiremale miyeman ah xiremalim laya. Bar kem ji vê negotî. Ema ema baş bû hatî. Êman têrê nake ji xwe ve ji bo ku mirov bifirîne. Bes e? Newsa. Erê wala ê ku hatiye serê min nehatiye serê me mozînê min. Erê wala gelek stranek xweş e. Seyda hêja belê yanî jiyana te dema mirov dêhna xwe didê bala xwe didî heqeten jiyanekî gelek tişta te kiriye. Bi şanogeriyê te dest pê kir. Dûvre te dest avête muzîkê. Tu gelekî bi însanên hozanvanên mezin re te hilda danî. Yanî danûsandinê we çêbû. Hiqûqek di nav we de çêbû. Lê ez yanî ez vê meraq dikim bi raya min Yê aliyê mesela kesekî mîna Mehmed Arif û Hesen Cizîrî, Nesrîn Şêrwan, Elî Merdan têkiliyê we çawa çêbû û mesela ez meraqa wan fetra dikim. Hezkirina wan ji hev re tu hinek behsa wa dewra bikî ji me re ez benî. Bi rastî ev xwe Xelîl Akrehî li Bexda bî û te çî bû. Hem ya qesta mala wî dikir. Wextê hatiye Mîsilê yê di erebî jî tatin. Nebe ser ew. Ez zarok bîm nav wa yanî şol wekî xizmeta de bijnem here filan tiştî me bîne ez kurekê wa bîm yanî zanî e Mihemed Arif nedigote min Şakir Şakirê min. Ez zarok bîm yanî. Bica ew tatin rît niştim şevê rît niştin Nesrîn Şêrwan Îsa Berwarî, Mihemed Arif, Remezan Cizrayî Babê Recebî û gelekê dî û ca êk hebî digotnê Hesen Xeyat. Taban ez bêjim behra pitirê de'mawî bû yanî bi wa hunermenda. Tescîlatekî şebû Xilûd gotinê Tescîlat el Xilûd. Ewî gelek harîkariya wa dikir madî yen û Pakistanî zirofê wa hingî neyê baş bî ew harî dikir û tişt bûtîna rîniştin û ma mêvanî û ew xirwî datna. Uca da rînin gelek gelek xweş bî. Mesela Nesrîn da qêr ket ema kes nedigeşte Nesrîn Şêrwanê bû dengî ne Hesû ne Mehmed Arif. Yanî ev ê tişta xidê da qêr ketê dêdî da verê xwe denê. Dengê tu ez da verê xwe demê dengê we ser keftiye diya. Nesrîn Şêrwan eger bes roşenbîriyeka dirist heba ez bêjim heram e deng wê hî tê. Çunke ew nebrêt wê hin kesê nînin. Ew dengê wê heyî kesê nebû bes ne ya roşenbîr bû û ya bêxwedanî jî mirovê bêxwedan gelek mişkîleka mezin e li aliyê muzîkê. Muzîk nexwend bû ev tişt. Bi serê xwe bû yanî kî bû li balê bi serê xwe bû yanî. Taban e. Malbat û aîleyê Nesrîn Şêrwan. Nebî li Bexda bî, lêre bî, li wêrê bî, li wêrê bî. Jiyana wî wextî. Ez bû te yê dikevintir bêjim. Elmasxan, Elmasxan, Elmasxan min min dît emrê no tu tiştek sal bî. Ya Cizîrî. Elmasxan ya meşhûr e heta strana jî hemiya pê gotî. Uca wê qîzekî şebû. Hesîba her stranê de yani ev tişte he. Seîd Axa serê dibe Hesîba. Çik ev Bexdayê paytext e. Paytext e. Manî ev Hesîba geleka can bû, geleka maqîl bû. Caniyeka zêde zêde bû. Ez wê zirê bike şîp sefîr qonsulekî kir hinkî. Wî wextî feqîriya xwe. Belê lê Kek Şakir tiştekî di jiyana wê de bala me dikişîne. Wextê ku wê zewacê dike em lê nêrin ew îmkanê maddî ê wî hemû dixe riya hunerê û tu li kîja hunermendê me dinêrî li Bexdayê ê ku berê xwe dide Bexdayê îlla berê wê pêşî li mala Elmasxanê. Û Elî Merdan jî bala me dikişîne di wir de henî Elî Merdan Biya min yanî ecêb tiştekî ye, pira mabeyna dengbêjiya kurmanciya jêrîn û jorîn e. Hesen her her wiha Hesen Zîrek jî. Tu zanî çawa ne eve çawa bî? Berêz be. Berêz eve tu wextî de hemiya qesta Bexda dikir radyo, radyoyek hebî me. Êrîvanê me hebî me li Bexda hebî. Wece ew hemî bûne heval. Yê di ereba, Daxil Hesen, Xidayrî Ebû Ezîz, ev stranbêjê dikevin hemî ew ê di ereba. Yanî me êk bi yek yanî têkeliya min digel wan hema bibî tiştekî gelekî normal. Em hemî ji ev xirxir vedibûn. Da çi kin meselen xwe xwe bene otêlê, da deşte mala vî an deşte malê dî wekî bi hev bira bûn yanî. Hesen Zîrek ba an ca tatin li Îranê tatin, li xêrcê tatin. Wekî Kawîs Axa wextî ta çû Bexda. Min ew nedîtîne taban ew wextê me de nebîne bes bab û me sohbet dikirin taban. Bes Xelîl Akreyî deykek hebû emrê nû tu qisûr sal bû. Wextî wa stran digotin xelet dibûn xeber digotine wan. Mehmet Arifî wa digotin gotîn xelet in xeber xeber pîze digotin. Çunke qalbê xwe derdikeftin wextî nû hem çawa qalbê nûke wextî stranbêja stranbêjin yê cihêl xelet dibin û ew dîf hewayê xwe diçin. Wca qebîl nedikir. Wca hemî wextekî ew li hizira min. Ser taqe piştê bî teqrîben ew çend sal bî. Û li xorfa xwe da gulê bî pê aciz dibû. Çunke gotî ev dirist nînin, ev axne dirist nînin. Wca ew stran behrabtirê tu wê bûn. Dane kurê xwe Xelîl Eqrawî. Xelîl Eqrawî digotin Mehmed Arif da çî til Bexda bi xwe secil ket. Îsa Berayî da çî secil ket. Hema da rînên rînên bi xwe mêvaniyekî ew ekê da bêjît ew ê xeşîniya xwe da êdî bi xwe çin da Xelîl Akreyî çît ala sos min ev strana da ser gotî çênabî ya va gotiye gotin kê gotiye Mehmed Arifî kê gotiye filanî Uca ev da çît bi xwe wergirît mesela dînarek du dînar bû hingî. Belê. Belê. Baş kek Şakir pirsek din e Pêwendiyê te û Radyoya Bexda. Belê, sala ez pêşmerge bûm 74 75ê xiyaneta Cezayir me hate kirin ez hatime Mîsir carekê dî hatime Duhok wextê ez hatime Duhok dengê min ê xweş e heval me hebû me mehelekî xeyatiyê vekir çûme ew ê ahengê xelkekî ew pa cihêl bûne em. Belê. Biray Dilşad Mihemed Seîdî ê kemanê dijenît Şêrzad Mihemed Seîd mamostayê wî ye. Xerîcê Akademiyê Udê ye. Baştirîn yanî ku jenînê ya Udê ya wî bû ew kesê nebû ew wî bigirît. Wî. Wastayê hindek heval e. Min heval hebûn, Cemîl Zikrî min hebû, Cemîl Îbrahîm Îsa. Cemîl ekter e û Cemîl Zikrî. Cemîl Îbrahîm mesûlê me yê tîpa Dihokê bû. Ya Dihokê bû. Mamosta. Ewa Şêrzad dan Yasîn min. Hatin gotî Şêrzad dengekî xweş yê me yê peyda kirî. Şêrzad hat hatin min dukanê. Wala em rêniştîn gelêk guhê xwe da dengê min. Got te be me Bexda. Û radyoyê. Wala ew bû ez gel xwe bir me me maedek dan em çûne Bexda. Ez çûm wextê ez çûme radyoyê paxtîbar e. Yanî test e. Ez ji cor ketim heft ebqeriyet rêniştîne. Ji Elî Merdanî jî êk ji wan bû. Komîsyon yani. Belê. Yê mezin ez çûme jor ez tirsim. Şêrzadê ûd girt û digel min îna min wextê min qêr kiriye. Em em nas dikin kî bû ji xeynê Elî Merdan kî hebû? Elî Merdan bû. Navê lijneyê de. Lijnê. Nazim Neîm evê Nazim Xezalî Belê belê belê. Nazim Neîm bû. Evê dî Ebdilhelîm Seydiyê Misrî milehenê mûsîqarê mezin bû. Ya Fuat mesûlê grûpê Yê ewê bî çi dibêjinê yê radyoya Bexda yê muzîkê. Yanî eve bîn şeş heftek bîn. Bijare ne. Wedî Xwinde mêrê ma îda nezetê. Şeşa gotî çêr bît êkî got çê nabît tinê. Kî bû ew? Wedî Xwinde gotî eve dê çêbît piştî sê sala. Wece ew rabûne gotî baş e piştî sê sala ve dê demirît. Ew kî bû ku qebîl nekir? Êk bî. Êkî ji wan. Mêrê ma îda nezetê bû ew jî ebqerî bû. Wî gotî eve dê çêbît bes piştî sê salê dî. Uca cemaetê dî gazinde lê kirin. Gotî baş e piştî sê sala dê çi lê te ve dê mirît. Uca ew çar sal bî, ew çar sal bî kes nebî stran bêj. Çar sal bî heçî çît uca ne bes ez, ereba jî. Gelek ev zehmet bû yanî ev sanayî nebû ke dê çî dê stranên wekî evro dê bixwe çî û klîp ke û dê televîzyonekê û xilas. We wextî got xwe da dengê min îna gotî Allah yذkra bil xêr yanî ew bîr min ya Hesoy got. Ma walekayî min got wextê min gotî gotî bi xêr bangê sax bî gotî dengê wî hate guhê me. Yê Heso nuka ez dengê min ê xeyr bîne wextekî ema Heso bû. Welhasil ez qebîl kirim ez derkeftim piştî çarêkekê gote min tu qebîl kirî ez piştekî adî min wergirt normal min wergirt min neke ez bê minet bûm min nezanî ka ya bi zehmet ez got kuro eve çar sal e kes nebiye. Tehsîn Tahê zar rehmet lê bin ez dîtim Şêrzadî gotî eve Şakir e û nacih bû. Min nedît bû hêj. Wela bi min ve maçî kir. Keyfa xwe bi min îna, gotî xwe zîrek e û Şêrza çavê te jî lê hebît. Erê wela wisa bî. Eva Bexda bî û ca roja paştir min stran secil kir. Bo min hazir kir bû Şêrzadî. Çend stranê te li wê de hatin secilkirin ez? Min 12 stran di xîlalê heft heşt sala de. Salê stranek meselen du stran bû Bexda. Ewî jî mamosta Şêrzad bû bes peyv yê Mueyed Teyîbî bûn. Ewil hevalên bû Mueyed. Mueyed Teyîbî belê e. Yê Hûzanvana. Yê Testa. Mueyed Teyîbî bû Mihsin Qoçan, Mehfûz Mayî. Mehfûz Mayî. Min stranekî ji gel Gulbiharê ya gotî. Ewî jî ya Mehfûz Mayî bû her awazê Şêrzad Mihemed Seîdî bûn. Belê Seyda. Aha Şêrzad. Ew stran geleka xweş bû ya dayînê Lantkê Pejîn e. Belê. Şêrzadî çêkir dîf ritmê hijandina lantkê. Landik ku dibêjin dergûş ye. Ba me dibên çincîl jê re. Çincîl. Çincîl. Landik. Çincîl, dergûş, landik. Çarşiya Sîka Qeyseriyê li Hewlêrê ez rastê we hatim dî çêdikin. Ev min got kaka got eva landik em dî akireyî bûn ew jî akireyî bûn. Em bêjin landik. Landik em bêjin. Em bêjin. Landikê. Ji me re bêjî Seyda. Ev landike ya salûyê el salê çila salê çila ya gotî radyoya Bexda. Belê ez. Yê akreye salo akreyî bû. Hindî rehmetî me Kemalî Xwedê jê razî bît ev sal emrê Xwedê kir. Kemal dengeke resen bû yê kurdewarî em ber wî bi nisbeta filiklorî em hîç. Çêdibît ez tiştê modern ne ku dibêjin tiştê nî yê hevçerxî baş bin bes nisbeta filiklorî her Kemal bû li akrê me. Erê wallah. Û ceva xalekê wî ye digot landike digot wextî wî digot radyoyê wî wextî gelek xweş bû. Tiştekî gelekî can bû. Deka kerem ke ez binîm. Yallah. Ax û bêjim layê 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 Min ê serê dara landikê xwe avêtî vê belayê. Min got meger wezê darê landika xwe bime servanê vê belayê û ez ê darê landika tev deme taykeka vê semayê. Gelî dosta ma ger xidana landikê ya min nebît ez dê çilê kevzê rûmalê dinyayê çimkem layê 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 Ax dê bin ve sînaya çavê dayê. Min got meger wezê darê landika tev deme darê nemirî. Min got osta kar lê rê ber ostayê malxirabiyê xabirî. Erê osta dê bila destê te şikestivan te çawa darê landika min dirêj vebirî. Ma tu nizanî çelenga dosta min ya keç ku ke nakevte darê landika kurî. Çimke layê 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 Xwezî xaletî navan şîna dayê. Zor rehmet li te bike mal. Xweş Seyda. Mala te ava. Siheta te xweş Seyda hêja. Belê. Belê ez benî me behsa ew ê kir. Behsa şoreşê tê de derbas bû. Kek Şakir pêşmergê du şoreşa ye. Ez piçek meselê ez ji hev veqetînim. Ne ji aliyê te ve ji aliyê xwe ve. Em şoreşa Êlûnê heta yanî 61 heta hefteyê peymana 11 Adar em wisa qebûl dikin. Em wek lêkolîner wisa em qebûl dikin yê me vê derê. Ez bi xwe wisa qebûl dikim. Yê me başûr heta 74 75 qebûl dikin. Heta peymana Cezayirê bûya wê qebûl dikin. û a 76 ya Gulanê malum kerem kezbenê. Hindek eger hebîn li sala 81ê Hikûmetê bela xwe şinve nedikir. Ez du ca girtim, cara cara sê ez girtim, ez ber didam, tirsek bû min çêbî. Wextê tirs bû min çêbî, ez rabîm hema min mehelê xwe hatine min. Hatine min û ez revîm. Destê we de ez gehiştime mal, min gotê hilo da biçîm. Gote xêr e, min gotê tatîne min dê min girine ve. Tirs bû min çêbûbû. Ez du ca ez zîndan kirîm. Belê. Çend rojeka ne gelekê bes çend roja bes pa tu zanî saeta wê ka 40 mirovî têt. Welhasil ez şoreşa Eylûl Gulanê ez gehiştime pêşmergey rêza pêşmergey li wêrê ez şiyam grûpekî çêkem tîpa Gulan li radyoya Dengê Kurdistan Li Îranê. Uca ez berî bigehme Îranê xêzana min hate girtin. Hate girtin û birine Kerkîkê. Zîndan kirin wêrê. Heşt heyv û nîva ew kiça min, qîza min. Ew keça te ji pê re. Keçik çend salî bû? Çar salî bî. Çar salî bî. Ez çûme wêrê, welhasil min ez mecbûr im xilasî yanî çi çare me nînin divê şûlekî hunerî bikeyn. Mirov naçê bît rawestît. Min me grûpek çêkir. Digel min mamosta Îmad bû. Ewî jî derçûyê Akademiyê Bexda bû, azifê udê bû, azifê kemanê bî. Milehenekê yanî ya ku dibînin awaz danerekê hêja bî. Ewî gelek stran bo Erdewaniyê çêkirî. Îmad e. Îmad e. Îmad zar rehmet lê bin. Ewî jî şehîd bû. Gel me grûp 18 me 18 em bes em çend yê lê derbîn em çar pêncek bîn. Birakê min Remezan bî. Em çar pêncek bîn me stran Ehmed Zêbarî gel me bî. Piştîngî Erdewan hat. Seîd Gabarî piştîngî hat. Yani ev hemî xirve bîn min û Îmadî em bûyne texir 18 19 neferek. Mihemed Şêxo jî ez dem. Nexêr ew 74 min dît bû ew hingî. Ne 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 ew wextê me ya şoreşa ya çavê min pêkeftî. Ew çûbû Îranê rast. Ew hingî li Îranê min ê dîtî em li mieskerekî bin Rabatê digotê gel me akreyet me bî her malêt akreya bî her defa bî. Yani xizmet wiha bû dikir. Belê belê belê. Nisbeta me sirûd çêkirin. Sirûdê can bû radyoyê xwe pêşmerge û tişt. Du şiir dane min Felekedîn Kakeyî rehmeta Xwedê lê bît. Wezîrê Roşenbîriyê bû. Ji wî wextî gote min kak Şakir gotî ev e du şiirim heye. Ew ê Doktor Bedirxan Sindî ye. Min got ka bîne. Ew bû bipêje yarê bipêje min çêkir û gelo. Dane min. Uca ez li wêrê wextî gotî xêzana te ya li zîndanê xilas bî cab dabî min. Wextê ku xilas bû. Ez hatime careka dî ez hatime devera Dihukê hingî leqa êk me hebûye ku dibêjin li devera Behdînan. Ez hatime zivrî me wêrê wala ez çûm xêzana me eyna. Gotem tu naçiye Îranê careka dî. Tu biçiye Îzgey bi dil lêre bî digel pêşmergeyê bî. Şoreşê e. Xanî bo min dirist kir û ew kir ez digel wan mam. Ez û xêzana xwe. Min uca te ser evê înay şoreşê uca me lêre tiştekî can kir. Min ez rabî min bi xwe dê CDyek kasetekî wextî kasetê dê îme xwarê yê şoreş gêrî. Erdogan zivrî hat hate nik min. Li Îranê zivrî hat qesta dayik û bavê xwe bike da bibînî piştî salekê. Piştî du sala hat îna hate def min îna gote min me stranê teyn min gotê min stranê teyn dê xwe secil dikem gotî ka ka bom bêje ka bom bêje min jî bû ew kirin gel min got tu bû nahê ez tu pêk ve bêjî min gotî yala ma nehîne ma ferqe çi ye em ê wisa bûn wela me şûlê xwe kir û Dirist kir û me got xwe pêk vesel kir. Ez nizanim jî pêk vesel. Me gel gel min got zabt. Me qesta Seîd Gabarî kir. Ew li cihekê dî bû. Me qesta Seîd Gabarî kir em çûn me Seîd dît. Şevê em rê niştîn heta sehore em nenistîn. Roja paştir vê evê em çûn me camêrekî misecel îna min got îla bû me dê me got me jî me got ku were hevalek me hebî Tîpa Hevlêrê sasic jenî gelek can. Ew da min û ew. Me her duya dest avêtê û Erdewan û min û Erdewanî me gotin Seîdî jî hat. Ew stran herhû yanî gotirev çêbîn. Bes ka sala 83 şirîta Sêqolî ez im Seîd û Erdewan dengek veda Sala 83 ya me bû. Belê. Ew ja ku bipêje yarê bipêje pêşmergeyên çavdelek in. Ew û stran hemî yek têne bît ez dibêjim. Ya peyvêt Seydayê me Hikmet Yasîn bûn. Hikmet Yasîn yê Akreyê me ye ewî jî û yê dî jî Erdewanî bi xwe li Îzgeyê secil kirin gelek. Ew ê fetrê de Îmadî gelek stran bû çêkirin. Kemal Remezanî danê û ew ê dî jî çi dibêjinê Hikmetî şiir danê. Îmadî bû awaz datnan yê me yê Akreyê. Yanî berê xwe bidê Akreya her sêka bû Erdewanî xizmetek kir. Min jî her digel yanî em Akreyî hunerdûst în û em malê xwe difiroşîn bû hunerî. Yanî ev ev tebîetê me ye. Wicî ew şûl çêbî gelek baş bî yanî deng veda xelkekî zanî şoreşeka hey. Belê. Hemanê wî wextî deng dengê topê an dengê kasetê piştet malê ve. Belê. Mixabin ew kêmasiya ew ê heye. Ez bêjim miletî kî pê eleqedarekî ne eleqedar ew tiştekî nê. Yanî alîkarî ji hunerê re zêde nîne. Şêxên. Kengî? Niha dibêjî. Na, ez bi giştî dibêjim. Yani bi giştî dibêjim wî hanê kêm e. Yanî îmkanê wan gelek zêde ne. Em bêjin partiyek, saziyek ê ku dewlemend in hene an yê hikûmî. Em dikarin herin bê 500 hezar dolar aş te re tatî te kilamek gotiye. Kilamek jinek. Çi kilame ne kilame ew meselekî dinê ye. Dikare bidê kê. Lê zanî çawa ye yanî dikare Şahîn Akrê ji birçîna bikuje an an dengbêjekî meydinê ji bir belê ev heye ez benê. Lê mixabin. Binê zanî ev tişte nemînît ev yar de nemînît. Xwedê mamoste tu kilamekî nebêjî tu kilamekî nebêjî ev rewş rewş ev Xweş nabît. Xwedê. Here here Xwedê em nikan beriya wî bigirin. Newsa. Wellahî yanî min nedixwest bi rastî konferansek hebû 2009 li ser em na Emîra Kurd Rewşen Bedirxan jina wî. Aha belê belê belê. Sînem Xan yanî wek xwişkekî min mezin e. Got ez dixwazim werim û wek axaftivanê jî tevlî meselê bibî. Em hatin li Hewlêrê li hola Pêşewa yanî sedemîn salvegera bûyîna Rewşen Bedirxan bû ji dayikê. 1909 ew li Qeyseriyê li Nefiyê tê dinyayê. Ji ew konfer ez axaftvanê konferansê bûm. Lê min hêrt mezinê Kurda li wê derê ne. Yanî wek temsîlkarê Kek Mesûd rehma Xwedê lê be Felakedîn Kakeyî li wê derê bû û Xwedê umrekî dirêj bidê kê Muhsîn Dizeyî. Ew li wê derê bû serokê parlamentoyê yê berê Ednan Miftî wan bû profesorê Unîversîteya Selaheddîn wan. Axir gelek kes hebûn. Yanî min mesela Gerebêtê Xaço mesela wî bi riya telefonê ku digo ez dengbêjekî Kurd im, heftê sal e ez xizmeta dengbêjiya Kurd dikim, win 40 milyon Kurd in, win nikarin min xwedî bikin ez ji birçîna mirim. Min ev û gotina beriya vî ya jî ku min got yanî ji bo reqasekî dikare belê belê 500 hezar dolarekî bide yanî bo çi nikare bide ez benî ez nebêjim ê din nebêje yê din nebêje wê kî bêje û mixabin mesele me wisa gelek in yanî huneriyê gênc e ez navê televîzyonê nadim rojê xwediyê televîzyonekî li min geriye ku ew ji bernameyê kurdî çê dikin got filan kes hatiye navê te daye gotiye Ez dixwazim li vê derê bixebtim. Tu çi dibêjî? Min got gênc in. Ya bi rê bidine wan bihêlin bira bixebite. Yani ez benî tu nexebitî êdinê nexebite gêncin nexebite ev dewama wî yani çerx nazivire. Çerx nazivire. Îca ez naxwazim bikevim wan meseleyê taybet û tişimiş tê dinê ev ê behsa hunerê bikim. Belê mamosta Şakir ez bêm qey Ez zanim dilê te hiç. Dilê wî heye. Ez ê bû dilê te ser stranan e. Lê mamosta jî birîna wî kûr e wela di vê meselê de. Ez ne behsa birîna xwe dikim. Ev birîna umûmî ye, amî ye. Ê ku nikare behsa xwe bike ez behsa wan dikim. Belkî Lê mixabin ew tiştê te gotî rast e. Bes li vê rê guh bidine û li vê rê pê çi bêjine mirovî dibêjine hîn rast e û heqê hîn bûye û heq ka heq nîne. Binê ez benê. Û min xwe Belê. Min bi xwe çi cara nedaxwazî kiriye û nedaxwazî Ne, ne, dikem. ne, ne, ez Însan ne bi xwe e. Ez Ez yanî ne behsa ne uca ez cenabê te ez hez dikem her kesek bît bila bi xwe şûrî jî biket bila wî şûrî jî biket. Lê çawa? Lê çawa? Yanî ne bes ew bê bi xwe bikete nan xwarin. Nan xwarina Kurda kesê nan nexwariye pê. Bila ez rastî tax bim. Rast. Heta mirî tî ji di her yê serê wî ya bît. Eke bi xwe bi xwe zîrek ya xwe bi xwe şûlekî biket. Seydayê hêja em sax kujin mirî perest in. Eynî wisa ye. Bêla germa evîniyê ez girtibûm dibê min aliyaya. Bêla germa evîniyê ez girtibûm dibê min aliyaya. Çinge çinga bazinê zer dêmê xirû kenya ver. Ez girbûme zêrevanê şana zergaya. Ez girbûme zêrevanê şana zergaya. Wî çaxî da gurya eşqa dîlbera min meztir bû ji hemî. Eger welat rizgar nebî. Eger welat rizgar nebî. Eşq û evînî û serbestî tev direwe. Eger welat rizgar nebî. Eşq û evînî û serbestî tev direwe. Bextê me reş e wey qebrê me kor e Em tev li jêrîn dijminê jor e Bextê me reş e wey qebrê me kor e Em tev li jêrîn dijminê jor e Darka jîna min Eşko bê ber ay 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 Xaniyê dijminî bilind û bê mer kor e. Xaniyê dijminî bilind û bê mer kor e. Saet xweş. Her bijî, her bijî mamosta hêja. Kilam gotiniyekî ne ez benî yê te ne? Ev e Edîp Çelkî. Edîp Çelkî. Ya duyê jî ya Cegerxwîn ye. Belê, mamosta Cegerxwîn ye. Ez esas meraqa tiştekî dikim yani dixwazim hestên te bizanibim. Yani te behsa keleşînê kir. Ku rehmetî Kek Felakeddîn Belê belê belê. Te agahdar kir ku xêzanê te ji çi dibêjin ji zîndanê em bên sicin ne ji zîndanê berdane hestê te wê çaxê dixwazim bizanim. Bi rastî caba min hinar dibîn gî telegraf bîn ew modelê nûkenî in. Mors dibên. Gotî bila Şakir bêt. Ez çûm ez li Îranê bîm li dengê Radyo Dengê Kurdistanê me beşê muzîkê cihê me taybet bî. Radyo li ku bû ez benî wê çaxê? Gelek ca te ew dikir. Ew wextî li Şeqlawe Silêvane. Silêvana bû. Ew ê carê li Şeqlawe cihek hebû Şeqlawe digotinê tanişta Zêweyî bû. Em li Zêweyî bûyn. Baregeh me yê grûpê em li Zêweyî bûyn. Em wextî caba min hinartî ez çûm. Ez çûm wextî ez geştîme Kêleşînê ez wextekî ez berê xwe demê pêt min sivik bûn. Pêt min hereke zêde xweş bîn. Wala ez geşt mê min dît girne jî kirekenî min îna gotî bi xêr bê kak Şakir min gotî selamet bî. Wala gotî xêzana te ha wextî we gotiye min ji keyfa em nezanî her pitir min gotî mamosta pêt min gotî ne ne gotî gotî tu li axa Îranê tu yê hatî pê te giran bûn wextî tu geştiye hudîdê me axa me nêre ya wa me ya me nêre uca gotî pê te xweş bî û ji keyfa hindê dî pêt min min gotî lê dem dê çim nûke gotî ne xwe bigire gel cemaetekî pa rêk 13 14 roja piya bî 13 14 roja heta li wêrê bey bê layê Duhokê. Hoca eve engî eve erê Wan di çi qasî de çûne ez benê? Belê. Di çi qasî de? 13 14 roj dibe. 13 14 roj. Erê roja heye em 15 16 saeta çûyîn. Erê. Gelek dîr. Ew ê Derwêş Ahmed zanî hevalekî min e. Belê belê. Ew li leqayek li ew ê bû. Baş e Muhsin baş e. Ya tehqîqê bû wextê ku bavê min çû wê derê di çend roja 5 şev û 7 roj. Lê piştî ew ê piştî Lolan û wir da ewana bi erebê çûbûn. E rast bijî. Rast bijî. Belê heta heta ew ê heta Racan. Rast bijî. Racan belê. û gelek rêyek nexweş e jî ne wisa Bêle ma bîret me ne. Ez ez dixwazim bîra hin kewere. Bibûre min demokratî ji bîr kir. Demokratî ji gel me Tehsîn birê Tehsînî hat gel me bî ew jî em rêkê jî gelek bûn wextî em çûyîn. Me gele navê wisa kir. Demokrat. Belê. Ya Seyda tu hunermend. Win hunermend bûn, şoreşgerî bû, sirgin bû, nefî bû, xerîbî bû, wek ku te got yanî tu ji xizana xwe bê xeber ew di zindan de bes hunerekî resen hebû ew çax. Yanî îro jî wextê ku mirov bixwaze tiştekî wiha yanî tahmekî ji hunerê bistîne mirov bala xwe de ew rojan. Bes yanî ez dixwazim vê fêhm bikim. Di wê dewrê de çima xwe qasa huner? zindî bû, çima hewqasa bi quwet û bi hêz bû ez benî? Her tiştekî kurt û kurmancî dê bêjim, her tiştek bû tîcarî, tîcaret pê hate kirin, ew tişt naceh nabît. Çunke wextî de me ji dil û yeqîn dikir. Me bawer nedikir ka dê çi şûl kein, ka dê çi kein îhtîmal e heta mirvî awazek ew kir ba çê vî diqane heta mirvî nebû dê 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 û ji vê feqîriyê di vê ewê de were vî şûlî jî bike. Gelek bî. Bes niha îman îman nema hema ya biye tîcaretek tîcaretek e û ez eger ez ê xelet nebim televîzyon xweş ye nanî pê dixwin û û hunermendî ji xirêt pî yanî muzîk cenê fayde ev restranbêjtinê yê ketiye. Şakir Mehmed Emîn tu her kes dizane tu yanî ozanekî bi nav û deng û dema tu Eyaz û Erdewan û Mamoste Sebah û ew yanî huner wan rûdiniştana di koşkekî de li erdekî rûdiniştina stranê we digota û ev bandê we belav dibûn li çar parçeyê welat û her kesê bala xwe dayî vir da wê de û piştî wî tu winda bû ezbenî. Pirsek xweş e, belê. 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 Çima? Min divêt ez pîçek ser behsî wî wextî bikim. Bawer bike Eyaz û Erdewan rawestana wan hebû. Ez ê rehet im bes nisbeta wan bû bizava stranê. Çunke emrê we yê kurd bû, ew xizmet kir ya 30 sala. Xizmeta 40 sala wa kir. Emrekê kurd xizmetek zêde. Te zanî ew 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 bizava we hereka hat. Ne berê xwe de Eyaz dahê Çita Bexda, dahê tev Mîsil, dahê hep stran. Erdogan nefsî tişt. Ez rehet bîm. Ebet, niha tu min kujî nav erebê de, ana eger dibêjim nav trombêlê de stran çima dîwanekî ew ez gelekî bi zehmet im. Sanayî ez bêjim. Bes wa qêr dikirê. Hoca ew emrê kurd wa ew şûl kir. Yani ew bi xatira hindê bû. Yani ez hindek ca zirê xwe dike tiştekî xeyal bû, rawestana wa nebû. Yani xizmeteka zor û zor wa kurd kir û xizmeteka mezin bû. Hindî ez im ne ez gelekî dîr im rastî min çunke min şûlê xwe hebû. Ez pindê vê girêdayî nebûm. Ez pindê vê girêdayî nebûm rastî. Û ez dîr im teqrîben gelek ez ê dîr im şindê bes ba çi ye çunke ez min dît min mala xwe dana serê min jiyana xwe hemî te ew kir û min çi îstîfade hîç Bar ke zaroyê min gotî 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 gelek dibêjine min bijmê wela ew hurr in bi xwe bila bên wekî bavê xwe ew jî bila bine. Çi lê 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 rîto tu nemawo. Elhamdulillah me ne muhtacî wê nebû bûn dê bijim. Bes yanî stranbêj çi qîmet nemaye, hunerî çi qîmet nemaye. Yanî ez hizrêt xwe dikem hindek ca mirov çite dîwana hindeka mirovê kêmasiyê dibînît. Çêbît li vara wisa nebît li bakur bes li başûr ez wisa dibînim yanî çi qîmet bû nemaye wca mirov fihêt diket çî digel wa rînêt û çî konserta û hefla ez hîç naçim. Cihêlên hunermendên cihêl ku niha muzîkê dikin karê hunerê dikin tu wa çawa dibînî wek mamostakî tu çawa dinirxînî yanî zîrek in beled in vê mesele dizanin dîr in çi kêmasiya wan heye? Ev xwe bi rastî nuke muzîk muzîkjenêt baş êt rabîn. Muzîkjenêt baş êt rabîn, dengxweş êt heyn. Divêt 200 bêne qadê, eko bêne gorepanê da du bo me bimînin. Du sê bimînin, çarek bimînin bo me. Çunke çênabî nebin. Uca ew dihênî, uca ew şansê xwe, hindeka şans e, hindek şansî ser dikevin, hindeka deng nînin şansê serkeftî. Hindekî jî bi dengê we xweş û dikevin. Û ceve dê mînît ser roşenbîriya wî û têgeştina wî û dengê wî û reng slûbê wî ya ku te gotî yanî eve ye. Bes ez berê xwe demê bila baş e, bila hindî bên, bila bêjin. Çend bî dê têr bin. Te zanî? Belê. Noke ku klîpa ma klîpa yê tişta dikin bes dîmayekê ji de zivir nev esasê xwe. Te behsa Ez benê efû te behsa klîba kir ez benê çend klîbên te hene? Min di wextî de teqrîben 30 heta 40 klîpa min ê çêkirîn. Radyo ewil li Bexda reng reng û reng bû min ê çêbî Kurda. Bexda. Li Kerkîkê teqrîben teqrîben wa deh stranê min li Kerkîkê wêrê. Wekî dî ji min ewa xwe çêkiribîn sehsêba xwe di wextî de ma ev tişte nebî. Kedê çi bêjî yekî kapara temam şûrekî bike ev tiştî ne. Îmkaniyatên min baş bû. Heta sîh klîpa pitir min ê dayne tele hemî televîzyona jî. Bê ferq û cidayî min hingî danê. Eksa ev îro. Ez nadame kesê ne dibêjim min hene û min arşîvî jî nînin. Xwedê Kek Şakir ji ciyekî êşiya ye. Hê jî meselê negotiye ji me re ku çima êşiya ye. Xwedê çi cara nabêjim. Ew demînî dilê min de heta mirim. Be bila mîne. Eger ku tu nabêjî ez benî em ê stranekê dîsa. Em ê wala em ê stran xwend belê. Ew nebe ew. Ev e straneke ya Akrê berî 170 sala hatiye gotin. Berî 170 sala ew ê duyemîn Mihemed Enter e Akrêyî. Digotî Ebdilkerîmî digot. Min nezanî wî ca pa wî wextî yani bûre berî 70 sala. 70 sala. Berî 70 sala ne 170. Bes ev xuya kevnar e. Jinik bû stranbêj. Kur zelam nebî ez dibêjim. Cara zelam nebûn. Her jinke ya strana gotî. Stran ji devê wan e ji xwe. Çunke ev dibît were cano. Ez hindî zirêt xwe dikem wî wextî çi zelam nebîne. Dibê îro hene. Îro ji xirabtir zelam. Were cano Were canoyam ez ney gulem ney nêrgizem hewdeka gul û rîhana dor wa dor qinawizem. Were canoyam ez ney gulem ney nêrgizem hewdeka gul û rîhana dor wa dor qinawizem. Ezem kiçke kala mal bab eslî me yar ka xurtan û newizem. Heware Xudê sê derda ez girtinem derdek derdê mirinê derdê duyê kulm û xelayem derdê sêyem derdê evînê. Derdê sêyem, derdê evîniyem, derdekê gelek giran e. Ax Were canam Were canam Êra seca bi min êram Çavê te nem çavê te qelem kêra Mamosta hema qet danene ez benî bi Xwedê xwastekekî min ê wiha bi taybet kete bîra min ez ê ji te bixwazim ev e xwasteka min ne ez çûme kelê. Akrêya meşhûr e çûme kelê. Ne? Axir ev e strana Akrê ya me ye ev e. Belê belê ya Akrê ye. Ya Akrê ye. Ev strana ku dibê Ez xidanê wê me û min ji bîr kiribû. Hew ez biribûme dinyayeka dî. Ez ê geriyam li şara gund û bajêr û wara. Ew Seyda Ebdulezîz Silêmanî bû Eyazî bû çêkiribû. Kelê kela Akrê. Ne bije eve çûme kelê filiklûr e. Ez çûme kelê. Kela le. Eve jî diyarî bu aliyê Serhed û Cizîra Bota. Way te her bijî. Siheta te xweş eve. Kela we jî heye ez benî ne? Kela me. Akrê. Kela me hukimranî ya lê hatiye kirin. Belê. Ehd berî 2000 salat ehdê Mîd îmareta Mîdya. Mîdyayê. Îmaret li Amêdiyê bû. Belê. Hindî kela Akrê û kela Şûş tabi'ê wê bîn belê. Wî wextî tabi'ê Amêdiyê bîn belê. Ev wî wextî. Û kel kela Akrê mîra Mîr İsmaîl berî 200 sala yanî ke ew ê dîtîn zanin geleka sohbetê bo min kirî. Mîr İsmaîl bû. Akrê kevnar e. Kevnareka gelek yanî 2000 sal zêdetir e û Zeredeştî yê lê jiyayn. Û eger heyîn ser qezayê jî qeza Akrê kevintirîn qeza li Iraqê û Kurdistanê ye. 1877 yanî ez bêjim 136 sal e qeza ye. Û eger dibên bû nisbeta olî sê ol tê de bûn. Bisilman û fala û cî, yehûdî yanî. Heva her sêka jiyaneka pêk ve dibir. Herîkî wekî dêr û cam û kinîşt eve hebîn. Roşenbîrê zûrê mezinê tê de bîn. Nisbeta yê olî yê me yê diyanetê wek nayê te hizira min. Me yê hebî roşenbîrê baş Xalidê Qazî bû. Xalidê Qazî ew roşenbîrekê mezin bî. Ez dibêjim eger ez ê xelet nebim kurekê wî ew Sînkinara Rezêmîrî ew Erdogan dibêjît. Belê. Ew şi'r Sînkinara ne wî nenivîsiye. Erşed Efendî mamostayê min bû. Ew ya nivîsî kes jî nizanît. Ew ya wî bû ew Sînkinara Rezêmîrî Erdogan dibêjî tu zanî manê. Ew şi'ra wî bû, ew jî binyata Mala Qazî bû. Eke bêy Akrê wextê xwe de piştî feqîriya jiyay û yanî bes dewlemend bû bi roşenbîrî û mamostayê diyanetê gelek lê bûn. Texericet feqiya û tişta gelek ev hebî ev hebîn e. Kî Seydayê Mezû bû, Mezû e, Seydayê Mezû hebû. Û ez dibêjim êkî dî nayê te hizira min yê mezin bû gelek li bîra min nînin. Kela wî ava ye an xerab ye? Kel ne şnîkayê lê digerên. Yê derê xistîn belê çend manê zîndanê tê da û û ez bêjim heta 11 12 ew ê mezinê teyn xaniyet mezin û hemî cê sîlahî û cê befrê û cê yanî erzaqî û cê hemanê çi hukimraniya lê hatiye kirin. Bernameyek li ser wê derê amade bike. Yê kirîn ez bêjim yê kirîn. Yê kirîn ji xwe re kirine. Meriv ez bi xwe dibêm. Bo çi nikarî manê tu akreyî? Ez ez akreyî me. Erê. Ez akreyî me. Bes birayê Mehdî jî dikey nakreyî. Ez benê kes me nebirî. Bira em hunerdostîn tu bizanî. Xwedê min nabin ew ê kelê. Bi xwe 10,000 ew qa çûme Akrê. Uca muerrixekî yê Elmana gotî berî 10,000 sala kela şûş hebî. Yanî kevintirîn ez dibêjim behsî wê dikir, behsî Hevlêrê nedikir Erbîl. Erbîl. Behsî kela şûş. Muerrixekî Elmana ev Dewra me dabe 2500 sal ji xwe ew dike. Belê eh. Yanî Malûm Med wextê ku zanî Med bi xwe ew in ew eşîrê Kurd yê Rojhilatî ne. Yanî îdî ewan Aşûriya, yanî Aşûriyê wê derê dewleta wan, yanî çûbûn heta Wanê, yanî îdî Kurdistanê li Kurda kir heram kiribûn zanî. Med cara paşî got em ê derbekî wisa daweşînine wan ku ji binî dewleta wan çênebe pişta xwe rast nekirin û ji wir hatin lê xistin heta îro jî çênebû. 2500 sal e ê Aşûriya çênebû ez. Îca di her kes li dû tarîxa xwe diçe tabî. Lê ku dera wî bi min xweş bû zanî ez benê. Bi nisbeta Akrê zanî me sîpeye hey Sîpel. Şelale. Şelal dibêjine şelal an Şelale dibên ba. Ew ê diye çi dibêjine ku dibên tavgeh yanî şelale e. Û kanîzerk me hay ew cê kanîzerkê cê wekî dermanekî ye bi xwe dadikin wê avê da zerik lê biçî tu dibêjin. Yani wekî eweke. Me Şêx Mava hey, Şêx Mav kiprît e. Me tiştekî seyr hebû li Akrê, cara rojek bû jina bû, ti çûne Kanî Zerkê. Roja çarşembê. Çûne tawafa Şêx Mel Ehmed. Strana pê hey û çûne Şêx Mavê. Yanî rojek rojeka taybet bû bû jinka birê xwe, di wî wextî jî ewa xwe geleka hebî. Şêx Mavê li Kanî Zerkê û Şêx Mel Ehmed û ev e. Û me merqedê teyîn Şêx Ebdilezîz Ebdilqadir Geylanî. Ew mezarekê mezin e. Yanî akrê çiyayê wê û fêqiyê wê yê xweş. Çiyayê pişt wê çi dibêjin ez ben? Yê pişta akrê nehlê ye zêbar e. Piştîngî zêbar e. Piştîngî şîrîn. Ew ne şîrîn dikevî te Barzan. Dibe Aydê Barzan? Ew Aydê Barzan e. Bes pîris pîris yê zêbarî hesab e. Yê akrê serê akrê ew pîkeser dibêjinê dû. Ew kûpkekê bilind e. Belê. Me kuharka hey. Kelê û kelekevnê yanî yê kodî hêj kelekevntir e li kelê. Ew jî dûne. Ew asê bû ji berindê. Xwedê ez ji ber ku ez nizanim kîja tam sînor. Ez sînor ji ber ku ez nizanim Barzan Akrê en sînorê wan ez nizanim lê. Ferqa me heye nabeyna me û Akrê û pişt me Zêbarî ne. Sîrçî Sîrçî menteqa Bicîle û Kelatî. Hindî Zêbarî ne û Nehlê Zêbarî ne. Yanî û herkî herkî jî me yê teyn koçer herkî. Bes goran me yê teyn goran eşayir seb'a dibêjinê heft ev e çi ye? Heft eşîr in. Zengene ez dibêjim tiştê tosa. Abdullah Zengene û sarê wan. Heft heft ew in ewîş nav da. Bes Şerefa jî nêzî wan e li başûrê. Ew Mizîrî hesab wan e. Ew li Mizîrî ya ez dibêjim eke ez ê xelet nebim. Bêtir nêzî we wisa tê bîra min. Ew Şêxan e, Ensifnê ye, menteqa Şerefa. Ew rast e. Bes eve goran gelek mezin in, eşîret. 30 behsa 36 38 gundê wan kirin. Gelek zehf in. Û wekî dî jî Akrê piştî serheldanê, piştî ser notê wê ve Akrê ava bî maşallah evro mezin e. Heta 100000 nefes e, nifûs e. Ev ço xaniyê wan hatine li wê deştê, tevî espiriya wê namîne. Ca rojek daweta kurê ewê bû, kurê Osman Qasim bû. Ca me dawet kiribû, em çûn dawetê li Saxoyê Osman hevalê min e, dostê min e, Paşa. Paşayê Kurda ye, generalê Kurda ye. Em çûn, piştî wî em çûn Şêx Mehmûd min rabû Kek Silhedîn. Wana em bi hev rabûn tev. Yani me got ka em di riya çiya da jî. Em herin bibînin wan dera. Min sersing û ew ê wana dizanbû. Sersing e, enîşkê ye, bamernê ye, dêrelûk wana min dizanbû. Kurdistan hemî bes cihê min dîtî, min Çiyayê Govendê dîtî gelek xweş e. Ew ew li ku derê Çiyayê Govendê? Ew Çiyayê Govendê dikevîte pişta Barzan. A pişta Barzan. E dikevîte ser Tuxîbê. Colemêrgê. Belê e ew geleka can e. Yanî barke tiştek e eger bes wêrê bête çêkirin û walla. Ne ez tiştek Ez gelek li erda dibînim bes wekî wê çi li xeyalê min naçin. Belê. Ya. Bes em çûn ew ê em çûn Barzan ser gora rehmetî Mala Mistefa û Kek Îdrîs. Ji wir jî me xwe berî ser avê da baş e. Bes tiştekî din ê jî yanî wek em wefa dibêjin yanî me navê Huso Mîrxan me gelek bihîstibû. Ya xortekî li wê derê rê nîşanî me da me birû çû heta ew ê heta goristanê min got ka min biniherin ser gora Huso Mîrxan. Got kak wellahî ez nizanim. Axir em geriyan me dît me dît. Me dît lê dûr re me xwe berî çem da em derketin çeyê Şîrîn û Pîrs. Belê belê. Û di dînarte de me xwe berê wê da. Rast bijî hatine Firavînê Gelê Zinta, Gelê Zinta û dihê bû akê e rast e. Ama nizam belkî milet dibêje asê ye riya wan nexweş e şêxê ez ji riyê wisa asê ez pir hez dikim. Belê. Yanî du du erebe nikarin di ber hev de derbas bibin. Seyda yekem bîne ez wê taxvî jî nisbeta Akrê şoreşa Barzan da. Şoreşa pêrabî Akreyî ne. Akreyî ne. Akreya Me navdarê te yîn. Ez hinkî tiştên ne ji dixwazim bêjim lê nabêjim. Ema nabêjim. Birem nîne. Na em hatin bûn mêvanê Kek Ebdulxaliq. Ebdulxaliq Babûrî ew çax berpirsê leqawê derê bû. Kek Ahmed ji xwe ji Diyarbekir e me nas dikin Ahmed Zêbarî, Ahmed Mikaîl. Rojekî xweş bû me li wê de firavîna xwe jî xwar. Bi rastî Akrê xweş cî kê şêxê min. Ca meriv kengê diçe ez. bizanî. Akrê. Mala hemiyan e. Biharê Newrozê înşallah. Xwedê bihar Newroz e. Bawer ke. Çunki ew dertêne ew ê di Newrozê de û agir pê dixin û dertên. Mamosta Berêz Osman Baydemîrî gotî ciwan gote min gotî ciwantirîn dîmen li dinyayê li ba min gotî Akrê ya Newrozê. Par pêrar me gotê dahêt gotî men'a li ser min e neşê bê. Berîngî hatibî. Belê. Bes gelek heş Akrê dike bîte min min gote cemaetê min gote qaymeqamî û cemaetê min gote xaniyekî bû çêken li wêrê. Lê niha dikare were. Belê belê çû manê çi tê Ez benî Yekîtiya Ewropa yanî ew ê li Parîsê li wê de yanî bernameyek heye û divên bire Osman were daxilî wê derê bibe. Malûm ana kî şaredarê Diyarbekirê be ew wek temsîlkarê Kurda ye. Belê Ji ber ku bi hilbijartina hatiye û wek paytext e ji Kurda re navend e. Ê baş e em ê çawa bikin ji ew ê ew çawa li Kurd yekê bû. Ke Kendal got hevpeyvînekî pê re çêbike. Me got baş e pasaport nadinê kê û Osman nikare derê. Em çûn li salonek xalî li ser kursiyek konferansê bi 18 pirsa ana danîbû ber xwe 21 deqe xîtabî Yekîtiya Ewropa kir. Û ew wextê ku çû wê derê, li wê derê jî bi fransizî dublaja wî dikirin. Ji ew çax rojname manşet avêtin, gotin Osman Baydemir qedexekirina pasaportê nas nake. Yanî tiştekî wisa xweş bû belê. Akrêya dewlemend e ji filiklorî bes ne wekî Cizîra Bota, ne wekî Serhedê. Me dengbêjê heyîn wekî me got Salo, Xelîl Akreyî, Heme Reş me hebû, Navxweş Neqebî, rehmeta Xwedê lê bî. Seyda ciwan çan e yanî hêviya te te dî dibê gotinekî Ehmedê Xanî heye dibê umîda me ji tefalan ku me emel betalan. Yanî tu nifşên nû di vê meselê de çawa dibînî? Yanî bi kurdewarî ne, zimanê wan çawa ne, edebî ne, kûr in? Mamostekî tu yan bi nêrîna xwe dikarî hinekî wan binirxînî? Mexseda te ji kî alî? Hunerî. Hunerî? Belê. Yanî hem hunerî dibêzay Seyda ê me ê me ê me Kurdan wextê ku me got huner, huner jî dikeve nava siyasetê. Girêdayîne hemî girêdayîne digelek. Yani tu ji ciyekî mesela gelek Ha sohbeta me sohbeta me filiklor bû em çûyîn em neşîn em bê hemdê xwe diçîne polîtîkê siyasetê. Car cara car cara em li vir sohbetê dikin. Ji wextê ku em ser montajê em bala xwe didin ya û em dibên em ji ku ketinê û em di ku de derketin. Tu behsa tiştek tu behsa erdnîgariyekî dikî. Behsa tangekî erdekî dikî. Ew erd te dibe nav bûyerekî qewimandinekî dîrokî. Bi wê ve girêdayî tu tiştekî hunerî jê derdixî. Bi tiştê bi wê ve girêdayî tu lê dinêrî mehsûlekî edebî derket. Yanî yê me kurdan dîrok, erdnîgarî, psîkolojî, siyaset, huner ev hemî bi hev ve girîf kirine, ketine nav hev. Ji mirov nakare ji hev veqetîne. Ji min pirsî bi raya min. Ew kesê ku tarîxa Kurdistanê nezanbit, êl û eşîrê Kurdistanê nas nekit, deşt û zozan û newal û kanî û ruhbarê Kurdistanê nezanît, mezin û lehengên Kurdan nas nekit, yê çar parçan e, ne tenê yê Başûr û Bakur, Rojava, Rojhilat. Ez dibêm qey yanî Kêm e, kêm. Neşê ji xwe re bêje ku ez hunermend im. Ev jî pîva ez raya min ez ez wihal meselê Ez dibînim pêtiviye ew ê bîte hunermend lazim e bixwînî tu roşenbîriyê. Belê. Ew ji hemî tiştî fertir e. Roş theqafeteka roşenbîrî yanî roşenbîriyeka baş ku em dibêjin çand û huner baş bizanît. Barke ji Xwedê min wextî dest stranê kirî min tiştek li dinyayê nadizanî. Tiştek li dinyayê nadizanî ji evîniyê zetir. Yani hêl bî mirvî haş çinînin yani kedê bêjî walla. Bes çi bû xedrel me hate kirin ez berê xwe demê hozanvana ez pal dam gotî dê tiştê tosa nivîsîn yani hêdî hêdî barket gelek yani da xwedê roşenbîrê Dihokê yet mezin. Doj me Seyda min ew cumhur nînin da bijît guhê xwe nedê ew cumhurê tey kesê nînin. Çunke em madem cumhurê tey ne yanî em hez ji te dikeyn gotî cotyar û palaş di hez te ken. Belê. Yanî wa ca boçî min Xwedê min nezanî kutan çi ye, gov çi ye, yê pezî min ev tişte neyîtin ez nav bajarê mezin bîm. Ez geriyam. Yanî ez û filiklor, filiklor û ez yanî geleka dîr lêk dîr bûyn ez efendî û nav bajara çim. Çû min derozî dikir bo axiftinê. Tu min digot ne wa ev e çi ye, ev e çi ye, min tişt nevedişart. Destar çi ye mesela? Yanî ev tişte me nedizanî bes çi bû pisyara, da pisyara hozanvana kem. Keyfa we gelek dat wextî min pisyarek lê kiribû. Heta îro bar ke ez tiştekî xelet bim ez wê rojê da navekî danêm. Min telefona roşenbîrekî kir min gotê ere ev ev e çawa tê te nivîsîn bi latîniya dirist. Yanî vê mirov roşenbîr bît û bête nav qada hunerî. Yanî ne hema bi kûratî bêt û dîf hewayê xwe rast e bila bîdayetê bes pîç pîçe lazim e çê bît. Yanî ez lê nagirim wê rêkê. Ez jî vê dipirsim ez dibêm yanî ê anha ê roja me. Dema mirov bi bala xwe dide ser televîzyonê tu we yanî yê Kurdistana Azadiyê Başûr. Yanî tenê sûret e. Mesela yanî hemî pîvan li ser sûretê ye, ehemniyet. Hemî girîngî dane ser sûretê. Yanî meqseda te ev klîpê Qisa qisa ew kê gotî yanî divê keçikekî can be û Baş bi kurdî bizan be. Û dolar. Meqseda ew ya din. Belê. Ne wisa. Ciwanî ne ciwanî ne muhîm e. Belê belê ew muhîm e. Çawa bawer ke ew berê xwe nadane wê klîpê eger ya can tê de nebît. Ha ê klîba e. Klîpa e. Ê zindî em behs. Meqseda min e. Ka ka. Uca ev tişt e. Yê li min temaşe kin yan jî li çi bû navê wê ew Loka bû çi bû navê? Ew çi bû? Nizame ne niyazim. Ez yan loka. Dizanî çawa ne? Ev tişte rastî şaşî ye. Belê. Bes di wextek hêt ev tişte namînît. Çunke madem sensor nebît, sinorekî bû nedanên, ev televizyone muhtac e. Çi pareyî lê serf naket. Dê çît evê klîpa min e di lê den. Mala xwe xirab kirî. Yê çûyî palatiyê diket, yê çûyî zehmetê dibet, yê wê klîpê çê diket, yê xoliyê bi xwe wer diket û yê dide te we belaş. Ew jî dilê den. Ev e jî yê kulana digerit. Wellahî î bîye ka carekê dibî te stran bêjî ji an ne. Ji ew mirivê wisa ew klîpîş nacih nabî çend roj in. Tu bi xwe jî zane nuhe eko dibêjin hîn dibêjine qumando an kontrol. Belê. Aqlê min nebirî dê bem. Belê. Belê. Ya ya bi sanayî kertî heta sî kenalê Kurdî me teyne ji bilî yê dî. Ev e nebît ev e. Mirov çi xwe serê xwe gêj nekete po ve. Ew jî dihên cihêlin ex te rojê pisyara kurê min jî kirî. Min gote te her duya. Bes pa çi ye ew dizanî wextê ew jî wî tiştî dibînî ew jî qebîl naket. Evî tiştî. Bi xwedê rojekê min pisyar li kanalekî kir. Min got erê min bo vî tiştî dikin. Baş e pêkê haşayê ereqê wê sikiyê û tiştê tosa. Hîn bo dertêxin va tişta qebîl dikin klîpê to. Ev ne şehnî me ye ev tişt. Ev em Kurdî, miletekî, em eşir. Li Tirkiye ev 80 sal behsa layiqliqê dikin te dî yanî guya modern. Rast e. Welatekî anha li ser masekî heke ereq xuya kir û te jî wê televîzyonê de te îna xwarê Da nîşanê alemê wê işte ceza were nivîsîn. Uca guhê xwe bide birayê Tirkiye ceza heye. Cabayî çi bû digel min? Cixare jî û ereq jî. Uca çi gote min? Min gotê baş e vî tiştî meselen ne ya can e, em ne şehnî me ye ev e, em Kurdîn, em eşîrîn, em ferqîn, yanî rast e me keltûrê xwe ye hey, me îhtîrama xwe ye hey. Gotî ev ro ez tew nekim siba dê her de vî tişte çêbît. Gotî bila ev ro bît çêtir e. Xwedê çil min hat here çikû wî gulek li dilê min dayî. Nexweş e tiştê hov. Xwedê bi dilê me ji me re çêke û ti car ji ser rêya rast li ser rêyekî wiha kurdewarî û bi her tiştê xwe bi bîr û bawerî bi hiş û eqil û hişmendî û kultur û tarîx û û ked. Ew rêya ku me ji xwe re ew kiriye. Em dê vê şeqînî. Em em ji wî rê dernekin, li ser wî rêçê em şaş nebin. Û em kaş ne. Bi stranekê ez benî em hêdîrî. Te çi divêt? Xwedê dema me jî hindik maye. Ya. Îca eger stranekê di vê dawiyê de ji me re bibêjî wê gelek xweş çêbe. Me Xezala hey Xezal Akirê ya gotî. Belê. Me ez hez dikim yanî va tiştê di Akirê çunke ya berze ye rastî kes nizanî ev tiştê hebî. Xezal. Hemamê Xezala xweş. Belê. Bes ev e tê te gotin. Ya hatiye gorîn pîçek tê. Bes ev e esliya wê ye Xelîl Akireyî digot ewî ji salê çilê pênciya û Bexda tomar kiriye. Nefsî selîqe bes pîçek te ew ê tê de heyîn. Uca uca ka kê xweşmirov guh rîne û an uca ez nabêjim xweş e jî. Mehmet Arif jî ya gotî bes her Xwe li bîra min e, Mehmet Arifî jî hindek tişt zêde dikirin, kêm dikirin, ev tişte hebî yanî ne wiha bî ma cara serxweş dibûn hemî tişt digotin. Tu bi mesela ew ew kî befir barî te guhdarî kiriye. Belê çawa? Di dawî de ew kesê ku tescîlatê dike jî. Jê re dibe kuro taze çêke şerîketa çeqmaqçî. Çeqmaqçî. Îca ku lêkolîner were wê bêje çeqmaqçî çi ye eger nizan be zehmet e. Taze çi taze çêke. Belê. Fabrîq bû e kompanya. Bêje Xezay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  Aylê dîne zêrokiniyê heware Xezala min weta cotên way Xezal Sîngê Xezayal laye gule heware yek sosine way Xezal Aylê çawa dirbekê dabû ber bejna Xezal. Ayle sotên zendê ez spî Hewre min got pir bazine Nayê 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 Xezal nayê Xezal xeşîme li mal dernayê. Saet xweş. Xezal xeşîn e ji mal der. Xeşîm e. Xeşîm e. Ew ya biçîk bû ne dizanî fam nedikir. Ecemî ye. Wek ew têliya rihanê ku dibêje were têlî xiş dibê biçûkê xişîmê Nezanê. Nezanê. Eynî. Seyda Hêja, Seyda Şakir, Mehmed Emîn, bi navekî din Şakir Akrey. Ev e hesret bû dîtina te. Ji hele hele Hatina te li vir di stûdyoyê de, di civat û kilam de sohbeta te bi Xwedê ev e hesret bû bo min. Min gelek cara jî evî hanîbû ser ziman. De qismet me hevdû dît elhemdulillah. Me bi hev re sohbetê kir û dengê te yê xweş, dengê xwe dengê te yê zelal, zelal ha safî min seh kir şiklê Xwedê ez gelek li ser navê xwe spasiya cenabê te dikim. Û ez gelekî ji te hez dikim û ez dibêjim Xwedê kêmasiya te nede ez benî. Mala te ava. Her vî wesîleyê em hatine dawiya programa xwe bernama xwe jî li ser navê hemû televîzyona xwe û kesê ku ked û emek dane ez silav û rêzê xwe ji hemû Kurdistanê re bes ji Akrê re bi taybetî dişeynim ez benî. Mala te ava. Wa jî silav bi hewayê te hîn mamosta. Ji qaymuqaymî û bajarvaniyê û roşenbîra û hemiya min ew agahdar kiribûn got ez ê çim û gotî silavêt me bigehînne wa û gehînne miletî hemiye. Melez bê. Serçava ser sera ehlen ve sehlen. Kek Şakir daxwazek min taybetî yanî ji cenabê te ez dibêjim xwe dûr nede. Ez nabêm derê televîzyona, ez nabêjim derê hefla, ez wana nabêjim. Lê wek ji xwe, wek ê xwe, wek hunermendê xwe ez dibêjim xwe dûr nexe. Ser çava ser sere ratî mala te ava. Tu her bijî ez benî. Û heger di dilê me de hinekî kul û keser hebin, rexne hebin, divê ku em bikin Konfîçyus se dibêje dibê dibê çêrê tarîtiyê divê mirov neke. Divê mirov mûmekî hilke. Çi pê nevêt? Na peyve gelek xweş e. Ez benî. Em dîsa spasiya te dikin ez benî tu her bijî. Gelekî spas. Dîsa li ser navê xwe, li ser navê hemû televîzyona xwe. Silav Akrê, silav hemû welatê min. Şakir Mehmed Emîn Şakir Akreyî bû gelekî di vê programê de min behsa wî kiribû, min gelekî salqê wî meraq kiribû ji gelek hunermend û rewşenbêrên Kurdistanê min behsa wî kiribû, min li çarşiya Dihokê wî dît û me mew'edek ji xwe re danî li stûdyo jî civat û kilam da mêvanê min û kekê Mehmûd bû ez wenî. De hefteya were di vê roj di vê saetê de ka kî ye mêvanê min û ez ê li ser kîjan babetê em ê li ser kîjan babetê pê re biaxifin ew bila bibe surprîz hefteya were di vê roj di vê saetê de bi kêfxweşiyekî bi hêviyekî mezin em ê dîsa li pêşberî we bin. Heta ew demê her tişt bi dilê we be, bi xatirê we ez bim. Newroze bûbare mane seyrane gelo Lê çawa bilbila nexand boçî vemane gelo Bilbileka tu çeng şikestî gotî talane gelo Bilbileka tu çeng şikestî gotî talane gelo Şair û dîlber nesaxe ya bê ezmane gelo Şair û dîlber nesaxe ya bê ezmane gelo.